Dem baş Hekar, gelek spas. Helbet duem roja duem Festîvala Şeloşebk û Cilûbergên Kurdî li Zaxo berdewamî heye bi sponseriya Mîdyayî ya Kurdistan 24 ji demjimêr dehî spêdê were dest bi panelên xwe yên zanistî yên keleporî li ser astê her çar parçeyên Kurdistanê kiriye. Niha ji bêhnvedaneka kurta wan û nanxwarina nîvro heye. Pişt re ji demjimêr duyî nîvro pê ve bazarê festîvalê dê vekirî bid ku ji ser astê her çar parçeyên Kurdistanê û dîsan hemî bajarên Başûrê Kurdistanê jî piraniya wan tê de beşdar in dest bi karûbarên xwe dike. Demjimêr şeşî êvarî jî bernameyê duwem roja festîvalê dê dest pê bike ku îro jî birgeyên bi rewneq cuda heme reng hene. Xelk hemî daxwaz kiriye bo dîtina van dîmenan van birgeyan we dîsan hunermenda stêra Kurd Aynur Dogan ji tê de beşdar e ku ahengeka qeşeng li dar deye xetin. Helbet ji ser astê her çar parçeyan kelepornas, parêzerên keleporê Kurdî tê de beşdar in. Bo vê stûdyoya vekirî û bêjim vê xelekê keça Kurda ji Qamişlo, ji Rojavayê Kurdistanê mêvana min e ku ew xweliya û şeydaya parastina kulturê Kurdî ye. Ji zarokatiya xwe were xebata xwe kiriye ev kar û parastina kulturî û evro di duwem Festîvala Zaxoya Şel û Şebkan da jî beşdar e. Keça Kurda tu gele gele bi xêr hatî. Zor spas bo amadebîna me digel te. Te digot ez dixwazim her sal min banî vê festîvalê bikin. Ji bo çi? Festîval bo te çawa bî evro roja duê ye? Ya we jî dikim, ya Kurdistanê dikim, ya hikûmeta Kurdistanê dikim ku ez daweyê vê dê kirim gelekî kêfa min tê. Ez dibim va libasê me, cilê me winda nebin, cilê me yê Kurdî winda nebin. Ev xwişk û dêkê me evê niha ev nifşê nû û va cilê dîl xwe dikin, ez dixwazim va cila li xwe kim. Winda nebin. Cilê me, pîrkê me, diyê me, me anîne vê dê ji bo her çar parçeyê Kurdistanê û alema gotê jî bibînê cilê Kurdî gelekî xweş dikin û gelekî bi qedir in cem me divê em hay jê hebin. Ji ber wilo anîne. Baş e. Te çi bi xwe re înaye û yê ku te bi xwe re înaye çend bûye cihê hezkirina xelkê vêrê dema dibînin li ber te yan cihê ku te nîşan daye? Xwedê gelekî kêfa we tê. Erê. Kêfa we tê, bi çiqas te tên em dixwazin wilo jî çêkin. Min nexşê ser destayek jina anîne, yê bûke anîne, carê wextê berê bûk divê cihazekî wê hebê. Em ew anîne û kiras û xiftanê jina anîne. Yê berê dijne yê herêma Kurdistanê ya me te dê ya Rojava em bijne dê kevokê. Nûkê herêma we ne. Yê we ûçikê we vir ve nê me li pişt in. Aha. A yê me we ne jeb. Yanî tîlê tu wan a tu dibêjî. Yê tu we li piştê ne? Ûçik, em bêjin ûçik weke va li pişt me. Ew ka va ûçik. Yê we li piştê ne yê me li zendan in, destan in. A yê me li te dî li pişt me ne. Erê. Em bêjinê ev bêjinê kevok. Tenê cudahiya cilê Rojava û Başûr ev e ye? A ew ne yê me bêjine gelek hene yê me zendik hene. Erê. Qutik hene. Pêşmalk hene. Xiftan heye. Yê me û yê we gelekî jev yê we du qet'e ne. Erê. Yê me gelek qet'e ne. Aha. Pênc şeş qet'e ne yê me. Û lêkdana xêliyê ji ew ê ji enî. Kofî heye li cem me. Kofiyê ji cuda ye. Epirî heye. Yê we wina piriyê nerdine serê xwe. Erê. Yê me epirî û pêçav jî heye. Ji xey navê pêçankê em epiriya lev bi didin yê xemirî û kesk em li vê dê jî girê didin. Epiriyê Mûsilî carê ji gotin. Gelek xweşik li te tên. Xelkî ku ji Bakur hatiye, ji parçeyê diyê di Kurdistanê Başûr çend ji va cilê te we hez kir, ji dihî were li cem te tên û diçin. Xwedê dibê me ew tu nafirişî ez dibê na ez dixwazim ew nê hûn bibin qasî çar roj hûn nê avêjin lê min cem heta mirinê li cem ez nadim. Ha, e baş. Te behs kir li Rojava te xebata xwe kiriye ev e weke mozexaneka biçîka te ji li Qamişlo heye. Te hemî tiştî bi xwe ve girê dê û li xwe kom dikî. Hemû tiştê me Kurdî ji cil û berga bigire. Ji turasê me bigire, ji firaxê meselin nav malê bigire çi hemû tişt cem heye. Heta bi tiştê cuht bigire, yê gêrê bigire, yê ku pê şixula dikin hemû tişt cem heye. Yanî ev ew nîne ku tu bi saziyekê re kar dikî, hema hezeka te ye. Na, ez dixwazim na bi tu kesî re. Û tu kesî jî bêj me tu alîkarî min re nekirî, ne qet'ek jî nekirî. Camêr yê ku bidê min û yê ku ez ji xwe re herim ji cem wan bikirim. Û gundiyê min jî hineka dî got hebin dano min û ez ji xwe re li dora gundê xwe digerim ez bêwextê û nê va û ji rojava derdikevim tavêjim bidine min. Ez dibêjim. Te çi digel xwe înaye bo festîvalê te çi nîşan daye? Xwedê kiras û xiftan. Erê. Û çik. Bêjime te neqş. Rûyê balgihanê ji ê bûk wextê dibin divê rûyê balgihê wa hebin. Erê. Divê ew çikê ser piştê zaroka te dît berê zarok destmalk wa vedikin. Berdilkê wa. Tiştê zaroka zave wextê rûyê xwe bixisênê divê yeke xemilandî li ber bê. Erê. Ew nake tiştê wilo herî herî xweşikî kevn dikev. Berî 50 salî ev ê tiştê neqş me anîne. Tu tu van tiştan nafiroşî jî bes nîşan didî. Na û ew neqş jî hemûyê min e. Hemûyê te bi Ayê xwe ku min ye. bi destê xwe dor 15 salî wextê meselen keç dibê 15 salî rojava berê Got cihazê xwe yê bûkaniya xwe çêke. Yanî hema te karê xwe kiriye xizmeta keleporê kurdî, kulturê kurdî, parastina wî. Te nave got te got xiftan. Xiftan kîşk e? Xiftan ev e. Yê ser cila xwe. Yê ser cila ye. Û çik ev ê pişt min e. Zendik ev e. Belê belê. Û qutik yekî dê dê dibêjine te yekî dî li vir e. Êliq dibêjine te. Êliq jî divê êliq pêşimak pêşiya min ho Baş. deh belkî we dî. Me bes behsa cilên Rojava kir. Te yê di vêrê Başûr, Bakur, Rojhelat çawa dîtin xweşikbûna wan a? Çi hizreka nîbû te çêbî niha di muzexaneya xwe de yê her çar perça te hebin, cilê vêrê ji te hebin? Yanî belê ez dixwazim cilê her çar perçê Kurdistanê peve girêdayîn em Kurd in peve girêdayîn vê cilê me em ew yê me li xwe kin em jî yê wan li xwe kin. A. Ji ber. Niha te xwastiye destekê bi xwe re bibe êdî yê di başûr ji li xwe Erê bike got yê. bimne got bimne bi xwe re bi. Aha. Yê got bidê min mesela cilê wa jî zêxme mehreda xwe de mesela ev jî Kurdistanê ne ev yê her qê ez dixwazim xwe dê. Te bi giştî festîval çawa dît xweşikbûna wê pêşwaziya xelkê Zaxo hikûmeta herêmê li we xizmeta we çawa bû? Xwedê nayê gotin ez zanê sifihêt ku min dî qedirê însan digirin û hay ji însan hene bi xwedê anê bêjme te nayê gotin min dî. Hingî qedirê însan ji aliyê xwarinê ve ji aliyê gerandinê ve ji hemû aliyê ve ji aliyê me paqijiyê ve ez keyfa min tê hingî paqij e. Ez hiş paqijiyê însaneke paqij im mala min. Te got anê ez ê bêjim diyê. Gelek gelek spas ku tu di gel me de bûyî keça Kurda ji Qamişlo ji Rojavayê Kurdistanê. Spasiya we jî dikim ya Şemalê jî dikim ya Kamîranê jî dikim ku ez daweyî bikim. Zor zor spas. Gelek gelek bi xêr bê pîviya hemî salan beşdar bê. Bele hekar bi vî awayî kar û bernameyên duwem festîvala Zaxoya cilûbergên kurdî û şel û şepikan berdewam e. Te got te dihî rengekî dî Îslam û rewşa şel û şepikan, bazarê şel û şepikan yê çawa ye gelo? Ez lêk dayî me. Şel û şepikê min dihî jî evrû car dîtirê sindiyanî bîn. Şaşka dihî jî ku ya evrû jî. Bazar germ e hekar, gelek daxwazî li ser şel û şepikê hene û piştî lêkolîn hatine kirin niha hemî aliyek li ser wê çendê ji hevra bîne ku Yekem car ev curê cilobergî li Zaxo hatiye berhemînan sedan sal pêştir û gelek xelk li xwe dikin û gelek têt nîşandan. Nemaze di mîdyaya kurdî de bi sponseriya Kurdistan 24 wek min got ev tepe belaveyê hemî dinyayê dibe. Lewa tê nîşandan û xelkê gelek daxwazî li ser hene.